di bîreweriya sih û çar saliya kemiya barkirina bajarkê Helepçe navê malbendê çarê rêxistina Duhok serê rêz û niwazişê bû giyanê pakê şehîdên karasata û mergesata bajarkê Helepçe û birîndarê wê diçemînîn. Ed vê bîreweriyê de silavê parêzgeha Duhok, silavê malbendê çarê rêxistina Duhok, xemxoriya malbendê çarê rêxistina Duhok eb xelkê Helepçe radgehînîn. Ed vê karasatê û mergesatê de daxwazê serkirdayetiya Kurdistanê dikem, daxwaza ji dest helatdarên Kurdistanê dikem berev hikûmeta federal bû aramî bû çespandina yasayê Herêma Kurdistanê de bû vegerandina yek rêziyê û mitmanê nêvbera cemawerî û serkirdayetiyê de bû çespandina mafê xelkê Helepçe eb qerebûkirina maddî û menewî bû çespandina birgên yasayî parêzgebûna Helepçe bû dadweriyê bû hindê ku xwîna şehîdên Helepçe herwe û belaş neçit bû hindê ku giyanê şehîdên raperînê û giyanê vê karasatê gilkuêt wan da mezargehê wan da xwişî aş bikeyn serferaz xanewada û serberzê xanewada şehîda serferaz bijîn. Vê karasatê da vê mergesatê da em wekû malbendê çarê rêxistina Duhok bejna xwe hember şehîdên vê karasatê diçemînîn. Hêvî dikeyn ku Helepçe çawa bûye nasnama xelkê Kurdistanê û vê parçê başûrê Kurdistan wisa bibite nasnama pêk vejiyanê û bajarê aramiyê û bajara Hindê ku welatên Rojava û Rojhilat û welatên dewrûber hemî bihên biçin ser bajarê ser mezarê Kaka Umer û serê rêz û niwazişê hemî biçemînin û hemî nefreta li rejêma behsa şûfîniya gorbegur bikin. Lê cihê tiştê dilxwişker ew e ku tawanbarê vê karasatê Elî Kêmyawî eb sizayê gel û nîştîman hate encamdan û peta sêdarên nefretê ne'letê û kîn û riqa xelkê Helepçe li gerdena wî aland û gorbegur bû beref hezar gorê nevegeriyay. Silav li giyanê pakê şehîdên karasata Helepçe, silav li giyanê koçkirdiyên wan birîndarê vê karasatê û vê mergesatê dubare bejna xwe hember van şehîda û vê karasatê diçemînîn.